زاخۆ بۆ لای فاروق. فاروق بەیانیت باش، هەواڵ و زانیاریەکانی ئەمڕۆی زاخۆ چین؟ Xwazim behsa rewşa werzişê bikim û dîsan jî piştre hinek amarên saxlemiya Zaxo li ber destin behs bikim. Duhî di yariya pêş dimayîkê ya pêgeştiyan de pêgeştiyên Zaxo xisaret bû digel pêgeştiyên Dûkê golekê beramber çin e û ev rojî demjimêr 3:30 biryar e yana Zaxo ya werzişî di hefteya çarya xola Plana Iraqî de mêvandariya yana Şurta bigitin ku yekem yarî dibitin Zaxo bi vî werzî de cemawerê wê amade bibitin ji ber ku di yariya yekemîn ya vekirina yarîgeha navdewletî ya Zaxo de bi 5 yariyan hatibû sizadan ku cemawer lê amade nebit lê piştî encamdana du yariyan Yekîtiya Topê ya Iraqî lê xweş bû an ku di îro de ku sêyem yariye di yarîgeha delal de bête encamdan îro wê cemawer amade bitin kargiriya yanê jî rênma belav kirine û dîsan jî cemawerî agehdar dikitin ku avêtina sloganan dîsan jî bikarînanan kelûpelên qedexe mîna çexma xwe avê wê pêrabûnên yasayî bi wan re bên kirin û daxwaza alîkariyê jî dikin ku di demê bê de dîsan rastî sizayê nebin ku di yariyên borî de jî di sê yariyan de bi tenê Zaxo du xal dest ve înane tê çaverêkirin ku di vê yariyê de yariyeke baştir encam bidin ji ber ku baştir xwe amade kiriye û nêzîkî 11 yarîzanan jî di vê werzî de kirîne. Duhî di kongreyeke rojnamevanî de Serokatiya Sexlemiya Zaxo amarên çar rojên cejna Qurbanê û du rojên piştre jî belav kirin ku di wan rojan de 409 kesan seredana nexweşxana Zaxo ya Tengaviyan kiriye û dîsan jî 32 bûyerên cor bi cor rû dane 22 ji wana yên şerkirinê bûne şerê cuda. Dîsan heft bûyer jin otomobîlan û sê jî motorsiklan di wan rojan de 10 kesan li sinorê qada Zaxo canê xwe ji dest da bi tenê yek kes li nexweşxana Zaxo bûye yê din jî derveyî nexweşxanê jiyana xwe bi bûyerên cuda ji dest dane. Dîsan li nexweşxaneya zarokbûnê jî 138 zarok li sinorê qada Zaxo hatine ser dinyayê ku ji wana 119 bi awayê siruştî ji dayik bûne û 19 din jî bi neştergerî bûne û ji sercemê wan zarokan jî 71 kurik bûne û dîsan 66 jî keçik û bi tenê yek ji bi mirî ji dayik bûye dîsan 5 haletên sotinê û 107 haletên zikçûnê jî li sinorê qada Zaxo di van rojan de hebûne. بەڵێ سوپاس بۆ فاروق.